تماشاوانên hêja Serokê Sûriye Ehmed Şerع lîsteya heftê parlamenterên ku rasterast ji aliyê wî ve hatine destnîşankirin îro eşkere kir. Bi eşkerekirina wan navan ra hejmara giştiya kursiyên parlemana nû ya Sûriyê êdî temam bû. Lê nûnertiya Kurdan tê de gelekî kêm e. Li gorî lîsteya ku îro hate eşkerekirin ji wan heftê endamên ku bi biryara Ehmed Şerع Serokê Sûriyê hatine destnîşankirin tenê du kes Kurd in. Yani ji heftiyan tenê du kes Kurd bûn. Kî ne? Abdulhakim Beşar û Mustafa Abdî ne. Niha li seranserê Sûriyê ez vê ji we re bêjim ji 210 kursiyên parlemanê tenê 11 Kurd in. Rêjeya Kurdan li parlemanê vî awahî tenê dibe ji sedî 5. 10 parlamenter ji herêmên Rojavayê Kurdistanê ne, yek jî ji gundê Til Eranê ye ku girêdayî navçeya Sifêra ya Helebê ye. Berî vê lîstê bi riya dengdanê 140 parlamenter ji bo parlemana Sûriyê hatibûne hilbijartin. Li ser vê babetê peyamnêra Rûdawê Solîn Mihemed Emîn raport amade kir. لیستەیە هەفتەیە ناوێن ئەندامên ئەنجومەنا گەل ئێن پارا سەرۆکاتییا سووریێ ژالیە کۆمیتەیە بلند ئا هەڵبژارتنان ڤە هات راگەهاندن. عبدالحکیم حواس بەشار هەروها شەشێ تیرمەهێ وەکە ڕۆژا لەدارخستنا یەکەمین ڕۆنشتنا ئەنجومەنێ و هەڵبژارتنا سەرۆکێ وێ هات دەستنیشانکردن. بداية يعني احنا حاولنا في هذا الثلث أن يكون شامل. دەستپێکێ مە هەوڵ دا کو ئەف بەش نونەرتیە هەموو پێکهاتەیەن گەل بکە. Di nav de jî pêkhateya Kurd ku roleke mezin lîst di serkeftina şoreşa Sûriyê de û xistina rejîma hilweşiyayî. Metekezîl ser kesayetên niştimanî ên ku karin rola xwe bilîzin di demên pêş de, di proseya yasadayîn û nûnertiya civaka Sûrî de. Niha em di qonaxa bêhempa a avakirina Sûriyê de ne, qonaxa veguhêz. Metekezîl ser jêhatîbûnan kir. Ev nayê wê wateyê ku pêkhateya Kurd tê de tune. Berova jî wê gelek kes di nav wan de hene. Me hewl da hemahengiyê di nav hemû pêkhateyan de bikin û tekezîl ser jêhatiyên niştimanî bikin. إن هذه اللحظة ليست مجرد إعلان أسماء. Di nava lîsteya ragihandî de 55 mêr û 15 jin hene. Ji bo hesekê heft endam hatine destnîşankirin. Ku tenê du kes ji wan Kurd in. Bi vê yekê hejmara Kurdan a giştî di Encûmena Gel a Sûriyê de gihaşt 11 kesan. Rêjeya 11 kursî îro nûneretiya gelê Kurd weke hejmar li Sûriyayê nake. Lê îro em pêşa qonaxeke nû ne. Ew qonax yanî Sûriyeke nû e, bi rengek siyasiya nû e. Qonaxa 110 sal ji damezrandina Sûriyayê heta weke roja îro yekemîn care li ser asta fermî ji aldesthilatê ve îtirafek bi gelê Kurd Sûriyayê de tê kirin. Hejmara endamên Encûmena Gel 210 kesa, 137 biriya hilbijartinan û heftê jaliyê serokkomar ve hatin destnîşankirin. Ji bo parêzgeha Swêdayê du kes jaliyê serokkomar ve bê hilbijartin hatin destnîşankirin. Solîn Mihemed Emîn, Rûdaw, Dîmeşq.